وبلا كسك يزرتي خلدي والنبي ومبري خذنا شر وقوقي جيرانا وبلا نسر مالا عني ونسقى وميشيانا واغاو ji aliyê lêkolîner û nivîskar Şerefxan Cizîrî ve pirtûkek bi navê Edebiyata Devkî û Şer hat nivîsîn. Pirtûka ku bi keda salan hatiye nivîsîn, sûd ji gelek dengbêjan, pirtûkan û belgeyan wergirtiye û ji aliyê felsefî û civaknasî ve analîza hêmana şer dike û sedem mijar û encamên şerên li xaka Kurdistanê rûdane dinirxîne. Nivîskar Şerefxan Cizîrî dide zanîn ku pirtûka wî xebata 10 salan e, lê ji destpêka nivîskariya xwe ve ew li ser vê mijarê kûr bûye û amaje dike ku Kurdan gelek caran şer ji bo bi destxistina azadiyê dane û her wiha di nava sedemên şerên rûdane de jî evîn jî heye, ol jî heye û her wiha gelek sedemên din ên civakî jî hene. Ez karim vê bêjim got mesela şerê civata me de sê çar nuhan e. Yek jê mesela şerê Kurda û dewletê ye. Yani Kurd li dijî dagirkera şer dikin. Alîk jê mesela Kurd عشیرە Kurda bi hevre şer dikin. Ew jî dîsa wilo ye. Dîsa em dibînin got mesela malbat ya jî bavik ne got eşîr bavik bi hevre pevçûnê dikin. û mesela dînî ye. Mesela Alevî û Sunnî ya jî em bêjin Kurmanc Sunnî û Êzîdî ya jî em bêjin Hristiyan û êdin yani ew jî dibû sebebê got mesela şer bibî yani merov xiyala Xwedê got ev mijara şer bi rastî mijarekî pir kûr e û divê merov ser bisekine yani. Nivîskar Şerefxan Cizîrî bi pirtûka Edebiyata Devkî û Şer balê dikêşe ser girîngiya Edebiyata Devkî ya ji bo Kurdan û tîne zimên ku divê Kurd tê bigihîjin ku Edebiyata Devkî gelek girîng e û bo hemû beşên dîroka Kurdistanê çavkaniyek dewlemend e. Cizîrî di wê baweriyê de ye ku Kurd dikarin bi têgihîştîna Edebiyata Devkî xwe baştir pênase bikin û xwe rave bikin. Divê ev belgeyê dîrokî yani dîroka got bi devkî heye riya dengbêja, riya çîroka, riya gotinên heremî ev bê parastin. Ez di wê baweriyê de me got Edebiyata Devkî bi tevahî fireh kare arîkarî gelek baş bide vê ev dîroka me got gelek carî dibin bandora dewleta û dewletê dagirker de maye mesela karin wêna rizgar bikin ji bin bandora wan. Îja heger wexta got em ev berhemê got devkî ne em wana xelas kin û gav bikin nivîskî em ê sosyolojiya civata xwe jî fêr bibin. Şerefxan Cizîrî di pirtûka Edebiyata Devkî û Şer a ku ji 328 rûpelan pêk tê de bi giştî çarçoveya pênaseya şer a gerdûnî jî pêşkêşê xwîneran dike û bi taybetî jî rengê şer ê di erdnîgariya Kurdistanê de rûdaye jî vedibêje û têgihîştina şer a civakiya Kurdan dinirxîne ku ev yek dêronî û çanda civakê jî dide nîşan. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.